Mîdya, Firyal û Aya sê ji heft lîstikvanên Kurd ku Şampiyona Ciwanan a Rojavayê Asyayê ya 2026an bi Tîma Neteweyî ya Sûriyê re bi dest xistin. Lîstikvan û golparêza ji bajarê Qamişlo Mîdya Hisên di maça dawî de du penaltiyên li dijî Libnanê parast ku bû sedema serketina Tîma Neteweyî ya Sûriyê di Şampiyona Rojavayê Asyayê de û wê xelata golparêza herî baş a şampiyonê wergirt. Mesîra min 2022 belşî bi Nadiya Cîhad re bi dûr a Peyman ke laib û 2024 de ez bi Nadiya Hîlal re ke haris mişarikan di butûla de êwa îdat û naşiat ser mistewa Sûrî û ser mistewa Miqatayê min di her du a jî efdal haris bir. Dûr elhemdulillah Xwedê mewfiqa navê min di muntexeb de hat. Me çû butûla a Xerb Asya şarikan û elhemdulillah me butûlê stend jî û me efdal haris jî tê stend. Firyal Huseynî heft sal in futbolê dilîze û bi tîma El Hîlal re di Lîga Sûriyê de û her wiha bi tîma niştimanî ya Sûriyê re jî çend şampiyon bi dest xistine. Em heft labê kurmanc bûn û nîvê me teqrîben me hemika dilîst û me hemika tiştê ser xwe kir û me gelekî baş lîst, me gelek mistewa qewîn me di vê butûlê diqediman û teb'en ev butûla di diwaz bi Muntexebê Sûrî distînim. Û gelek cara navê min î muntexeb hat. Me bitûla weîdata jî dîsa dewrî Sûrî bû me li Xerbasya me ew jî stand. Tiştê mustehîl kir ino tinên sifir em xesran bûn me kir teadil tinên tinên û çû cezaata Xwedê Teala me wefiqand û me bitûla stand. Aya Hisên ku li navenda qadê dilîze, bi kêfxweşiyeke mezin rola lîstikvanên Kurd di serkeftina tîma Sûriyê di Şampiyona Rojavayê Asyayê de piştrast dike. Me bitûle anîn ser xwe teebîn me hevdû şecean. Bara me nî nîhaî bi Libnanê re bû. Seraheten xesran bûn tinên sifir şûtê ewel şûtê duwam me hevdû şecean. Beyan Eto golê teadul anî Kurdê ew jî ji Til Îranê. Û Mîdya Hisên jî ji Qamişloyê di derbe cezaet sidandin û me bitûle anî û gelkî kêfa me hat û em gelkî besidîn û ev siûbatê me û ev te'ba me giş bi derewa neçû me bitûle anî me tişkî gelkî baş kir. Di futbola jinan de lîstekvanên Kurd û tîmên bajaran di asta herî bilind de tên dîtin. Piştî salên dirêj yên paşguhxistinê di serdema rejîma Be'es de, Kurd hêvî dikin ku ew bikaribin di Sûriya nû de bibin hevkarên çalak, ji werzîşê dest pê bikin û bigihêjin rêzên herî bilind li Sûriyê. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.